Mehmet Özcan, Doğru Haber. Xezze pariyeke mezin e Trump wê te bifetisîne. Tê bîra we dînê Trump beriya ku dest bi wezîfeyê bike, tehdît li Hamasê kiribû û gotibû, Ez ê Rojhilata Navîn bikim cehennem. Trump piştî ku dest bi wezîfeyê kir gelek qerar îmze kir û ji cîranên xwe Meksîka û Kanadayê re fatûre birî. Niha jî wekî mafyaya emlakê tevdigere û çav berdaye Xezzê. Trumpê ku koleya desteka malî ya mihraqên siyonîst e, wê di demek nêz de fehm bike ku fikrê tehcîrkirina xelkê Xezzê ji Misir û Urdinê re tiştekî dîntî ye. Encax Xwedê tenê bi pêşeroj û xeybê dizane. Li gor Sunnetullahê zilma zalim îlelebet wê dewam neke. Emrîkaya ku li Iraqê bi milyonan însanan qetil kir, ji Iraqê ti xêrek nedît. Ji îşxala 20 salî ya Efxanîstanê jî ti ders û îbret dernexist. Weqîma xwe di nava 15 mehan de zêdetirî 60,000 kes bi awayekî wehşî û hovane qetil kirin nanî. Ma hûn ê vê carê hemû xelkên Xezzê yê mayî bikujin. Wellahî hûn malên wan jî li ser serê wan hilweşînin û wan yek bi yek bikujin jî ew ê neçin cihekî. Xelkê Xezzê, Filistînê bi jin, zarok û mêrên xwe hemû mêrxas û egîd in. Gurçik polan e, her yek mîna çiyayekê ne. Ji Xwedê pê ve ji tu kesî natirsin. Her çiqas welatên Misliman ew bi tenê hiştin jî ji mirinê ti carî netirsiyan. Xelkê Xezzê ji heftê cotmehê vir ve di gel çek û sîlehên wê yên pêşketî bi çekên xwe yên bi destan çêkirine serî li we tewand. Ji îro pê ve hûn tehdîta êrîşeke nukleerî ya mîna Hîroşîmayê jî bikin wê dîsa jî tu fêde neke. Ma sirgûnkirina xelkê Xezze û Şerîaya Rojava ewqas hêsan e ku hûn ê di salek an du salan de tiştên ku we sed sal in li sahe û ser maseyê bi dest nexistine hûn ê bi dest bixin. Dinyayeke wiha tune ye. Piştî vê gotina pûça Trump derheqê Xezzê de ji teref Erebîstana Siûdî ve wiha hat gotin, Em her hewldana derxistina Filistîniyan a ji axa xwe red dikin. Ev yek helbet tiştekî baş e. Îdareyên Misir û Urdinê jî bi beyanekî eşkere kirin ku piştî banga dawî ya Trump wan ev bang red kirin. Piştî van geşedanan şêwirmendên Trump roja çarşemê hin beyanên pêkenokên Trump paşve kişandin. Wezîrê Karên Derve yê Emrîkayê Marco Rubio got, Gotinên Trump ne bi niyeta dijmintiyê hatiye gotin, ev tevgerek comerd e ku mesûliyetên xwe bi cî bîne û Xezzê ji nû ve înşa bike. Berdevkê medyayê ya Koşka Spî Karoline Leavittê jî got, Xelkê Filistînê ji herêmê ser wext yanî bi demkî wê bên derxistin. Emrîkayê negotiye ku wê eskerên Emrîkayê li Xezzê bên bicîkirin. Bi vê awayê hewl dan ku gotinên Trump hinekî nerm bikin. Wisa tê fehmkirin Emrîkayê ku ji dewlemendiya welatên Kendavê kedî dibe û xwe xwedî dike, ji ber ku welatên Ereban qebûl nakin, Emrîka jî ne weka berê li meselê dinêre. Helbet ev yek ne qîmetdayîna ji Quds û Xezzê re ye. Ditirsin ku ji ber vê tehcîrê înqilab û şoreşa xelqê li wan bê kirin. Terorîst Netanyahu beriya ku ji Emrîkayê vegere ev gotinan got, Di Încîlê de tê gotin ku xelqê Îsraêl wê mîna şêran rabin. Belê, em rabûn. Îro helhatina şêrê Yahûdiyê li seranser Rojhilata Navîn bi dengekî bilind tê bihîstin. Belê, bila ev mexlûqê hov bi destek û piştgiriya Emrîkayê ku hêza xwe ji bo xerabiyê bi kar tîne û îstîmal dike, bi hêz û quretiya xwe pesnê xwe dide. Cenabê Pêxember silava Xweda li ser be, derheqê vê civaka mel'ûn de mizgîniyê dide ku Siyonîst çi dikin bila bikin, wê ti carî negihêjin hedef û armancên xwe. Helbet ev ummeta Îslamê ya bê deng maye, wê rojeke rabe ser ling û piyan û hedê hovan nîşanî wan bidin. Heta ku Misliman û Yahûdî şer nekin, wê qiyamet ranebe. Cihû wê xwe li pişt kevir an darê veşêrin. Paşê ew kevir an ew dar wê ji kesê ku li Yahûdî digere re bibêje, Ey Misliman! Li pişt min Yahûdiyek heye, were wî bikuje. Tenê dara gargatê tiştek nabêje, lewra ew ji darên Yahûdiyan e.